هجمارا 586 ji Rojnameya Kurdistan derçû têde girîngtirîn babet û rodanên nîvê mehê bi pênosên rojnamavanan û çavdêran hatin nivîsandin. Girîngtirîn babetên ku Rojnameya Kurdistan ronî xiste li ser nameyên pîrozbahiya derbasbûna 61 salî li ser damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Di serê wan nameyan de nameya Serok Mesûd Barzanî û Biroska Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê û Biroska Supeya Roj ango Firqeya Leşkerê Roj hate bilavkirin. Herûha di Rojnameya Kurdistan de daxuyaniya Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê di derbarê binpêkirinên ku di derheqê welatiyên Efrînê de tên kirin bi taybetî terorkirina Şehîd Ehmed Şêx û cîgirê Serokê Encûmena Xwecihî ya Navçeya Şiyê hate bilavkirin. Girîngtirîn babetên ku di Rojnameya Kurdistan de hatîn belavkirin gotarek bi navê mayînên şermezariyê Kurdê Efrînê nehiştin. Herûha raportên li ser damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û rola wê ya giring di avakirina hestê netewî Kurdî li Kurdistana Sûriyê hate bilavkirin. Di heman demî de Rojnameya Kurdistan amaje bi nexşeriya Tirkî, Emerîkî di derbarê bajarê Minbij de kir. Rojnameya Kurdistan di beşê zanist û perwerdê de babetên sodmend di derbarê perwerde û babetên zanistî û rewşenbîrî bi taybetî rola ciwanan di pêşketinê de ronî xiste li ser. Di heman demî de Rojnameya Kurdistan rewşa penaberan û hewlên ku ji aliyê rêxistinên mirovî ve tên kirin ji bo çareserkirina rewşa wan di hejmara xwe ya nû de di rûpela taybet bi penaberan de belav kir. Di rûpela gotaran de jî gotarên di derbarê çarenivîsa Kurdan de hatin bilavkirin. Di rûpela gotaran de girîngtirîn navnîşan di bin navê Kurd û dubarekirina waneyên dîrokî hate bilavkirin. Di rûpela şîkarî de jî Diktor Abdulhekîm Beşar amaje bi sedemên destwerdana Rûsî di Sûriyê de bi hûrgulî şirove dike. Di rûpela dawî de Rojnameya Kurdistan amaje bi oxira dawî ya hunermendê Kurd Salah Osê jî kiriye.